جبرنامه جهان روز باش تماشاوان هجا ایرو بقاسی 45 دقیقه ام به هفرابن لستودیو میوان من فهم اشک روزنامه‌گر نویسکار ما مستب خیراتی سپاس زور سپاس برای اسکایپ فایک یازای نونره پارتیا دمی لکنسیه اروپای بقاسی چند دقیقه بمرابه و تبلیمه به بخواجی تبلی جوینا لپارلمان اروپای ببو چافدیر بو ام بدین کالوی داری چه آخفتن هاتن کرن انجام چه بو چه درکت هولی او چند دقیقه بمرابه نهال استودیو امی نقاش خب بدومینن به فهم آبیره فهم اشک روزنامه‌گر ما مسته نها لسوریه دو بشف کابینه که نو چی بو پیشیم بیا دست بکن حتی کو ما مسته فایق یازای هات باشیم بسا جوینا کنس لپارلمان اروپایی بکن اف کابینه تی چواته بریان هاجی حکمتین دمکی آوا ببون کابینه هات بون چکرن اما بکرنه هاتن چیه مسئله چیه مرو چوات کاره جناه درخه نها دستپیکی و مرو بیجه tabi beri az destpik میرو جشنجی سمو تماشاوان جشنوان جی پیروز بکم او جی فرزکیه هیوید کم جشن و داویا جشنجی آشتی کی مایندل ولات مول روشلات ناوین پیک وره نها کابینه اول بری ویا مرو دکاره بیجه سدی ست جه آلیگرین هتشه ین تند هاتو بو چکرن yani به توایی مرو دکاره بیجه کو کابینه بری yen nuha cudatırı farkavan heye. Le fakat eviyan nay ve vate ku ve mane ku ev kabine ku do evare hate ragehandın hemu temsile Suriye'deki. Böyle cudaya ve kabineye çiye dve kabineye de Kurdekeye. Dve kabineye de Hristiyanekeye. Dve kabineye de Dürziyekeye. Şxeyniye'den, yendidan. Fakat evana temsila civaka xun nakin. Kurdeku vek vezire perverde hatiye amade kirin, yani hatiye ragehandın. Naveyi Muhammed Türkoye, paşnaveyi Türkoye le bu Kurde, Kurdi da axıve, Şam'e demine, le zalingehe kiji berpsiyare zalingehe buye, duvarı perverde de ji gerek karu xabate nüvi heye, yani Kurtbin Ahoji inkar nake fakat Gredayı Türkistin'in Gredayı Türkistin'in ser daxwaza revebre nu yen Suriye hatiye hilbijartın yani temsila embejin Rojavayı Kurdistan'ı nake temsila Kurda nake her vaha vek vezire karubarên sivil yen civaka sivil hatiye hilbijartınca Hint kabavat jinekiye Hristiyanı ezvici bejim Hristiyanı bu bisalayla Amerika'ya dici lurji karu xabate xuye civaka sivil pektiğini hatta berinha dedema Esad deji o Hint komisyon çebu deneteveyin yekbuydu lurji mesela de jbo çareserkirina pirskreken li Suriye vazife jî girt yani her vahali ve diplomat jî heye embejin yekî jinekî moderne jî porvekiriye û falan û bêvanî yani ne ew fakat ew jî temsîla Hristiyanan nake mümkün e ku ew bi zexta Amerikayan yani jî neteweyên yekbûyî di nav kabînê de cî girtiye her wa hete jî dixwaze bi vê kabînê dîmenekî dim bide yani ne em bêjin kabîneyekî heteş tenê ji heteşeyan pêkti ji bo kesek Kurt jî ew ama kesek Kurt em bêjin tekliye ilgel Tirkiye jî baştir bûye dema berêdî yani ilgel Tirka jî tekliye heye yek jî Dürzî heye Dürzî jî Amjad Badre ew jî weka wezîr hatiye hilbijartin fakat ew jî temsîla Dürziyan nake hatta doyê varê piştî ragehandina hikûmetê ji Swêdayê jî hin nivêner hatine weqandin ji bo di ragehandinê de cî bigirin ew bi xwe protesto jî kirin yani ew di
gava ilan hat kirin ku kabineya nu ev naveyan hat ev kirin ev bixul nava salonê bixu protesto kirin ev bixu jî gotin temsîlê me nake vê hikûmeta aliyê me Kurda jî rêveberiya Xweser jî bi awayekî gîştî dibêje ku ev hikûmet temsîla hemû Sûriye nake. Divî warî de em şikdar in. Fakat em bêjin bi awayekî tund ya wek berê jî di dijberiya hikûmetê nakin ama dibêjin em hêvî dikin ku bi danûstendinan rê û rêbaza nû ya Sûriye bi awayekî xurttir were ew kirin. Fakat bal dikişînin Salih Müslim bixwe piştî damezrandina hikûmetê beyanek da endamê desteya serokatiyê ya PYD ku ew jî rêvebirekî girîng ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pêşketiye ew bi xwe dibêje ki müdaxaleya Tirkiye di vê hikûmeta nû de zêde bûye. Yani diyar bandora Tirka ji gelek aliyên din zêdetir tesîr ser hikûmeta nû ya Sûriye çêkiriye. Dibe ku ev di pêşerojê de pirsgirêkan jî derxe. Di wî warî de jî şikekî wan heye. Vê tişta jî dibêje. Fakat divir de gava jê tê pirsîn ev hikûmet wê çi tesîr bike dibe di meha çûn ew civîna ku navbera Mazlum Abdî û Ahmet el Şara hat çêkirin ev hikûmet re nameşe. Yani çawa nameşe tekliyê me bi awayekî din bi rêveberiya dewletê re. Qesta wan ew e ku bi Ahmet el Şara re wê dewam bike. Biryar e komisyon bên çêkirin di rojên pêşiyê de. Çend komisyon ve bên çekirin ne diyara ama mümkün e ku 10-12 komisyonên nû bên çekirin hem ji bo destûra bingehîn hem ji bo mafên bingehîn Sûriye falan bivan lê dibe diyar e ev hikûmeta nû wê nikaribe tesîrekî ser vê xebatê me bike. Ama em têkiliyê xwe li hemberî me kî hebe wek dewlet em lê dinerin em ê li gel wan ji bo ku Sûriyekî demokratîk pêk were û hemû PKK'yên Sûriye divê Sûriyeya nû de were temsîl kirin em ê kar û xebatê xwe gel Şamê pêş ve bibin. Yani ew pêvajoya ku hatibû îmzêkirin pêvajo dewam dike. Ew pêvajo dewam bike. Gotina xweşbîr neke mamoste. Em nedin seknandin. Birêz Faîq Yazay niha amade ye. Em bigirin ser ekranê. Birêz Yazay bi xêr hatî. Dem baş, spas. Civîna wê ya li Parlemena Ewropayê du rojan dewam dikir. Bawer dikim du roj bûne wisa? Roj bû. Berê. Bi dawî bû em camname jî em merak dikin çi biryar derketin tu bi xwe jî tevlî bûyî. Eger tu bikarîbî di derbarê encama wê civînê de hin agahiyan bidîme kê xweş dibû? Belê, rastî ji ev konferansa 19 bû. Ev 19 sal ew konferans tên darxistin wextê ku dest pê kir Tirkiye nû wek berendamekî hatibû qebûlkirin û müzakere dest pê kirin. Dengê min miqed geribî borînin ku heval dikaribin servis dekinin. Hevalê me hal dikin. Belê. Ew ji bo ku wextê Tirkiye dixwaze tevî Yekîtiya Ewropa bibe işte pirsgirêka Kurd vê derê jî di nava têkiliyê Tirkiye û Ewropa de bi awakî demokratîk û diyalog û siyasî bêçareserkirin yani armanca vê konferansê ew bû. Bi rastî ji wî çaxê heta roja îro tim û tim di Parlamentoya Ewropayê de çi sala heye rojane çi mijar li pêşe li ser wê nehatiye sekinandin û îro rojî bi taybet ku hem rewşa Rojavayê Kurdistanê di Rojava Medeyê li Bakurê Kurdistanê ku pêvajoyekî yani hîn nevehatiye binavkirin ama pêvajoyekî heye kemanî axaftinin hene hevîtinin bi rêberê gelê Kurd bi Rêza Öcalanê çêbûn û bangekî kir. Pranî evana derketin pêş ji di encamnamê de jî pranî evin wekî ku pirsgirêka Kurd bi awakî demokratîk, awakî diyalog û bi aşîtî bêçareserkirin û di vê derê de ku banga Birêz Öcalan
Brez Öcalan yani banga PKK kir ku işte silah deyinin u yani çek deyinin u xafesa bikin bi awaki siyasi ve demokratik edi jinhaw peve mafê gelê Kurd ji bo ku bên destxistin tekoşîn bêkirin li ser wêna hat sekinandin adin ku ji bo ev banga Brez Öcalan dikaribe encam bisîne gerekî Brez Öcalan dikaribe ew derfetê wî de hebin dikaribe rola xwe bilîze dikaribe di vê derê de yani yek yani kongre gerekî kongre bêcivîn û di wê kongrê de biryar bên stendin ama rayedarên PKK ji xwe daxuyanî dan gotin gerekî Brez Öcalan bi xwe dikaribe teblê bibe yani gotin em nabêjin bala fizîkî bê vê derê teblê bibe ama gerek ew şert bên çêkirin ku ew teblê bibe ji ber ku gelek kesên em bêjin rayedarên PKK ê ku komutanê wana em bêjin şervanên wana neyîkinane dibêjin inceh Brez Öcalan dikare wana îkina bike ji ber vê jî bang hat kirin wekî ku Brez Öcalan ew derfetê wî çê bibin azad bi dikaribe divê kongrê de rola xwe bilîze wekî ku bi rastî pirsgirêk bêçareser kirin em bêjin dinaya navneteweyî de berpirsiyariyê wan jî hene yani çawa derxistina pirsgirêka Kurd berînha 7 sal bêtir yani hêzên navneteweyî rol lîstin ku îro Kurdistan çar perçeyî û ev problema rojhilata navîn tevayî de di navenda wê dicîstîne berpirsiyariya wan heye gerekî ew jî rola xwe bilîzin wekî ku bi awakî demokratîk û diyalog bêşareserkirin. Heta niha argüman hebûn işte devleta Tirkiye digotin işte terör heye, silah heye, şer heye û ew jî xwarkirin hevalbend. Hûn zanin nêzî 20 sal bêtir ku PKK di lîsta terörê ya Yekîtiya Ewropa'da ye ew jî derfet da Tirkiye ku bêtir cesaret bistîne û vî şerî berdewam bike asas işte Yekîtiya Ewropa jî gerekî êdî vê rewşa xwe vê helwesta xwe li hemberî PKK jî biguherîne û hemberî hereketa gelê Kurd biguherîne wekî ku devleta Tirkiye jî êdî bi rastî bibîne ku tu kes derdora wê li pişt wêna nemayê vê siyaseta ku hetan hedmeşîne û em bêjin rojava tiştê ku derketî holê li Sûriyê bi rastî ew bi xwe jî zaten em dikarin bêjin sedemek ew ku vê carê ev pêvajo li Bakur dest pê kiriye hûn zanin yani rejima Sûriyê hilweşiya û nihaka hikûmetekî nû li Şamê heye lê gava ku merol tevayî Sûriye binere yani li Bakur û rojhilatê Sûriyê em bêjin otonomikî heye pêşkeşiya wêna Kurd dikin lê em bêjin Ereb, Suryanî gelek kesên din jî di nav cî distînin ew hene li aliyê din hin herêmê Bakur ku dibin dakirkeriya Tirkiyeyê de hene aliyê Rojava ve Alawî hene yani jêr Durzî hene û gelek dest di nav dene yani û rejima ku niha hatî ser kar jî tenê dixwaze li gora em bêjin îdeolojiya xwe Sünnî İslamê Sûriyekî bidin avakirin ew jî xeterekî pir mezin dide pêşiya wêna niha ji bo tabî gelê Kurd ji bo rojhilata navîn hem derfetên mezin derketine holê û hem jî tehlike hene ji ber vê jî ew jî di encamnamê de hat bicîkirin heta wan du roja de rojekî lê 2 saeta nîqaşekî daha doğrusu em bêjin tribunalekî berê hatibû darxistin encama wê tribunalê ji aliyê hakima ve biryara ku hatibû stendin ew jî li Parlamentoya Ewropayê hat diyar kirin devleta Tirkiye li wê derê de suçdar hat dîtin di wê derê de jî hat ziman û tiştê herî girîng vê carê jî yek jê ku du kesên ku xelata Nobelê girtibûn tev hem tem vê encamnama tribunalê bûn hem jî tev konferansê bûn û banga wan bi xwe jî ji bo hem devleta Tirkiye hem ji bo raya giştî ji bo hêzên navneteweyî ew bû wekî ku derfetkî derketî holê ev derfet ji dest neyê revandin û bi awakî demokratîk bi awakî aşîtî û siyasî
ev fırskrek böyle çareser kirin vaki kutevayı herim bir rahat kirin asas yani pırsa Kurd em dikarin bejin 7 sal betiri çıkkas alozyen kurojata navin çedibin em bejin sistemin antidemokratik kuten avakirin u jiyana haber devam dikin sedemik je ahri mezin ev vaki ku pırsa Kurd heyi gava ku pırsa Kurd ba avaki demokratik beşara serkirin ve herima rojata navin tava ve dikarib nefesteki bisini u jaiye demokrasiye ve em bejin jaiye nirxin mirovaye betir nezi cihana alema demokratik u peşketi bibe. Berveji perskreka Kurt ne pet teni mesela geli Kurt teniyi em dikarin bejin ev edi müjara tabai hezin dünyayı gelin dünyayı u revşenbir u demokratin dünyayı em dikarin bejin. Yani bir havi encamname em dikarin sab kurtasi bejin. Em xal bi xal bas bikin dina 45 dakikanda elbet gelek spas brez fehmişik ev pevajuya kunha li Bakurê Kurdistanê Türkiye di navbera Partiya Karkerên Kurdistanê û Dewleta Tirkiye hatiye destpêkirin dikare bibe wesîle ji bo ku yeketî Ewropayê û welatên Ewropayê pêşhekûmiyên xwe di derbarê doza Kurd û Kurdistanê de dayên aliyekî bi taybetî di derbarê tevgera PKK de dayên aliyekî û vê dawê rewa bibînin ev pêvajo dikare bibe wesîle. Ev pirsa ku tu ji min dikî li konferansê jî ez jî li wir bûm bi xurtî jî hat gengeşî kirin. Birêz Faik Yağızay jî bahs kir. Bi taybet mesela lîsta terörê ya ku PKK jî di tê de ye ew jî hat gengeşî kirin gelek kesên pispor jî bi mînaktan gotin ku heteşe hatta rojek beriya xwe bigije Şamê terörîst bû û ji nişkava ew heteşe hêjî lîsta terörê de ye lê feqet ji alî hemû dewletan ve bawayekî fermî tê qebûl kirin weka em bêjin destdatdariya hikûmeta Sûriye jî tên nas kirin. Yani bi vî awayî qal kirin gotin di eslê xwe de ew lîsteyên ku tên qal kirin tu qîmeta wan tune ye. Dikarin di rojekî de bigoherînin feqet divir de divê em binav bikin. Siyaseta duru ya Avrupa û Amerîkayê bandorekî dike. Çima? Çünkü Türkiye li rojhilata navîn hem ji bo Avrupa hem ji bo Amerîka ciyê xwe taybet heye. Ew ciyê taybet ji alî coğrafîk ve jî ji alî hêzê xwe yê leşkerî ve jî. Çünkü artêşa herî mezin ya NATO'yê de ye û pêwîstiya van dewletan jî ji artêşekî xurt re heye ji bo bikaribin bikarbînin. û Erdogan jî ji bo berjewendiyê xwe dikare vê artêşa xwe wek di bazarê de bikar bîne. Yani tiştekî bifroşe li Tirkiye tune lê dikare artêşa xwe bifroşe. Dikare artêşa xwe ji bo berjewendiyê wan bikar bîne. Ji ber vê yekê jî hem Yekîtiya Ewropayê hem jî Amerîka welatên em bêjin hegemonîk, dewletên hegemonîk li tiştên diqewmin nanerin. Yani Türkiye şaredarekî digre davê hepsê, Serokê Partiyekî digre davê hepsê, bi salane Kurd di zindanê de ne tu tiştên xênî siyasetê tu tiştekî dirnekirine, siyasetên qada sivîl de vana hatine girtin û gelek işkence hene tiştên tu bêjî ji alî mafê mirovan ve ji alî binpêkirina mafê jinan ve zarokan ve gelek tiştan ve hatta niha dibê bertekekî pir mezin nîşan nedane ji ber ku berjewendiyê wan Tirkiyeyê û Erdogan jî vê tişta bikartîne. Çima mesela di koçberiyê de jî heman tiş pêk hat. Ji bo ku koçber neyêne Ewropayê Tirkiye wek jandarmayekî bikar anîn bi milyaran eurodan Tirkiye û Tirkiye jî pêşî li wan koçberan girt. Milyonan koçber Tirkiye darewestanın berê wan neda Ewropayê. Hatta carekî tenekên geşîkî navbêra wan di derket kampanyayekî hin koçberan şandu falan û bevan ama axir van tiştana pêşî lê digire ku Ewropa bi gor em bêjin Ray ramanên xwe, dîtinên xwe yan jî xusiyetên ku em difikirin ji bo Ewropayê pêşketiye mirov hezî falan bevan wan tiştana yek ji bo xwe bikar nayîne. Ji bo milletê xwe bikar bîne jî ji bo dijî Tirkiye bikar nayîne. Divir de bal hat kişandin ku zexta
civata Avrupa'yı civata van devletin zilheziyen hegemonik dve servan hebe dvi valideci dve xebatek navan civat aldı çep mesela dvi valide banga düsüt kesi yapıştı civine bandoreki ve bike ama amedekariya ev kesin ku xalata Nobel'i girtini disa amedekariye ki nu dikim baver dikim jibo peşeroje jibo pevajoya taybetli Türkiye'te meşandın o şeyn yüce partiyen siyasiyen le Avrupa'yı yen partiyen ku embejin veki devletan nafkirin bi taybet partiyen opozisyon yen Avrupa'yı bikarbın ve parlamentoya kudu zakt bikin divi valide Almanya'yı jile gelek velatın dinci zaktim virengi çedbin ama her vaha civata Kurdu dostu Kurdanlıyel Avrupa'yı ve zaktaki bikin yani ev pevajo terasere xub helvesta Avrupa'yı nagohere çünkü helvesta devletin Avrupa'yı da berjevendi de peş hemut ştan değil berjevendi xud gerin fakat eğer ev civatin din ku bin qalkir eğer ev de tevger edebin ev bandora xu bikin dikarin guherine kiji bukhore pek binin ev tiştaheye tabi kadin din yen لروشلاتا نابین لولات چه اوجی gelek mühimin evana jî divê mirov bi rengekî bizanibe. Bele. Gelek spas. Brez Faik Yazay encama konferansa ku pêkanî li Parlamena Avrupayê her wiha encama tribunala ku tebas kir yani ya dadgehên ku Tirkiyeyê de hat mahkum kirin. Di pratikî de çi kare were pêkanîn? Yani hêza welatên Yekîtiya Avrupayê heye ku bikaribe zextê li dewleta Tirkiye bike ji bo encama van konferansan were pêkanîn. Berê her tiştî yek ji bo ku ev biryar ev encamname pêk werin yekemîn barê giran dikeve ser milê me gelê Kurd gelên demokratîk Tirkiye bi tekoşîna wana bi partiya me em bêjin hêzên ku em bi hev re ittifaq dikin ku em bixwe em pişwêna bisekinin pişvan biryara bisekinin ji bo ku ev biryar pêk werin em tekoşîn bikin berê her tiştî barê giran ser milê me yê gerekî em dewleta Tirkiye mecbûr bikin wekî ku van gava bavê jî wê gorê em bêjin ev tiştên ku vêdekê de hatine bicîkirin mesela wek em bêjin ku qayûma davêjin ser belediyê me ji bo ku birêz êcaran dikaribe rora xwe bilîze azad bibe şertê wî bên çêkirin adin êrişê wanê ser rojava bên sekinandin evana hemû tiştên ku îro dewleta Tirkiye dike erê hatta niha rastî tekoşîla gelê me tekoşîla me em bêjin siyaseta ku em dimeşînin vî esasî de ye lê qeweta me tenê jî nagihê em gerekî bêhna jî zanibin hîn bêtir hêzê Tirkiye jî em karibin tev xwe bikin bi me re tekoşîn bikin adin di nava qada cîhanê de jî Tirkiye jî ne tenê bi serê xwe vê siyasetê dimeşandin yani îro endamê NATOyê berê her tiştî artêşa Tirkiye artêşekî NATOyê ku îro êrişî Rojava dike êrişî Başûrê Kurdistanê dike di nava Tirkiyeyê bixwe em bêjin ku ew êrişê xwe di berdewam kirin eva bi siyaseta NATO girêdayê bi qeweta NATO girêdayê Tirkiye endamekî Konseya Avrupayê Konseya Avrupa niha 46 devlet endamê wê nane gerekî Konseya Avrupa bixwe jî em bêjin ji bo ku Tirkiye bêtir li gora standartên Konseya Avrupa yani niha Türkiye gel naba endamên Konseya Avrupa'da herî zêde ku dava li hemberî wêna li Mehkema Avrupa hene dewleta Tirkiyeyê nîvê dawayên ku li Mehkema Avrupa li hemberî Tirkiye ne û gelek dawa jî em bêjin biryar distîne Mehkema Avrupa Tirkiye pêk nayne wek em bêjin dawa birêz Demirtaş Figen Yüksekdağ Osman Kavala gelek davên dinê ku îro Mehkema Avrupa biryar dane Tirkiye pêk nayne gerekî evana bên yani zixt li ser Tirkiye bên çêkirin ji aliyê Konseya Avrupa ve wekî ku Tirkiye yani bi vê hawî nikaribe berdewam bike wekî endamekî ku tiştekî nebûye Konseya Avrupa ser bisekine zixtê lê bike ku ew biryar pêk werin li gora standartên Konseya Avrupa xwe biguherîne adil Türkiye ber endamekî Yekîtiya Avrupayê niha devletekî ku bixwaze bibe yekîtî wek endamê Yekîtiya Avrupa krîterê wê Kopenhagê hene gerekî li gora wan krîtera xwe biguherîne bûyî hawî hûn zanin müzakere wextekî dirêj meşiyan
bu şahı Erdoğan zayıf bu. İhtiyacı bir kavata Avrupa hebu, pişkiriya Avrupa hebu. Hin reform jikirin brasti. Ama davi hacı ki o sekini و ام زانم ایدی کوش 2010 ورده براستی سکریه و 2016 ورده جی هم بهتر پاش دچه هم بهتر خراب دبه اونها جی او مذاکره هاتن سکناندن امی بخوازن وکی کو ترکیه او مذاکره براستی ترکیه دهن کی گوهرترین چه ببن اف بی واجویا کو دست کری جی کو کی باش بریک و پیک بمشه ام بنا دخوازن ku bimeşe û ew derfet çi bibin wekî ku têkilî jî bi Yekîtiya Ewropa re dîsa berdewam bikin û têkiliya Yekîtiya Ewropa re ku Tirkiye jî bide guherandin yani em ê ji Yekîtiya Ewropa bixwazin wekî ku Tirkiye dawet bikin bi rastî ku bixwaze bibe yek endamekî Yekîtiya Ewropa wî çaxî li gora standartên Yekîtiya Ewropa ew jî xwe biguherîne li ser wê nabê em zaten dixebitin feqat ji ber ku niha mesela raporterê Tirkiye re ev haftiya çûme hevîtin çêkir me got em dixwazin wekî ku ev pêvajo piştgirî ji aliyê Yekîtiya Ewropa çê bibe û Tirkiye jî dîsa müzakere destê bikin wan jî got em dixwazin ama gava ku em li pratikê dinerin mixabin tiştekî ku yani bi dest bê girtin û em dikaribin dîsa müzakere destê bikin tuneyê bi rastî jî rast bêjin Türkiye guhertinekî tune yani ha tê gotin wekî ku pêvajoyekî nû dest pê dike fakat di pratikê de em derin bombardıman berdewamin girtina heta işte herî dawî serokê şaredariya Stenbolê ku xistin hundir ew bi xwe jî nîşanekî dixuya kirin ku li Tirkiye bi rastî hîn gelek tekoşîn hîn gelek wext lazim e hetanê ku em dikaribin vê sîstemê hinkî bêtir demokratik bikin û nêzîkî Yekîtiya Ewropa bikin wekî ku Yekîtiya Ewropa jî kar bi rolê xwe bilîzin. Gelek spas dikim birêz Fehîm Işık di derbarê vê konferansa li Parlamenta Ewropayê de eger gotinê te hebin keremke tunebin em derbasî meseleya Rojavayê Kurdistanê hevdîtina Hakan Fidan ya li Amerîkayê dikin. Kekî Faik Yağızay gelek tişta got derbarê konferansê de bi rastî diyarê yani wek Kurd bêjim diyarê divê em zexta xwe bi her awayî hem ser hikûmeta Tirkiye hem jî li ser dewletên girêdayî Yekîtiya Ewropayê bidomînin yani bê ku zext li ser wan çêbe her du alî jî bi siyaseta berjewendî parêz tevdigerin ew jî encamê xêrê ji nav xwe dernaxî yani divê em vê yekê bibînin. Gelek spas Hakan Fidan li ser navê dewleta Tirkiye çû Amerîkayê bi wezîrê karê derve ê Amerîkayê Marco Rubio re hevdîtin pêkanî di piştî hevdîtinê daxuyaniyekî çapemeniyê çê nebû di nava raya giştiya cîhanê de hate fehmkirin ku Hakan Fidan gelekî aciz vegeriyaye ji Amerîkayê û hate gotin ku yek ji sedemên aciziya wî şert û daxwazên Amerîkayê yên de derheqê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ye dane ser dewleta Tirkiye. Çiqas rast em nizanin ji ber ku daxuyanî tune ye tiştekî fermî tune ye ama bixasî ku tê gotin ji bo ku em meselê hinekî zelal bikin vê bikin. Amerîkayê zextê daye ser dewleta Tirkiye ji bo ku balafirê xwe li ser Rojavayê Kurdistanê nefirîne ji bo ku di navbera Qesedê û artêşa Tirkiyeyê agirvesekî çê bibe ji bo ku ji vir û pê ve êdî ji aliyê siyasî ve nek daxilê nava meseleyên siyasî Sûriye nebe te çi ji meselê fehm kir Hakan Fidan çima aciz vegeriya ji Amerîkayê. Yani tiştên te got hemû em bêjin bi rengekî ji alî civakê ve ji alî pisporan ve ji alî kesên ku van têkiliyan ji nêz ve dişopîlin bi rastî tên gotin. Ama em bêjin çawa em dikarin zelal bikin. Tu çavkaniyekî fermî divî derbarê de tuneyî yani em karibin bêjin ku falan kes divî warî de falan dewlet divî warî de aha bi vî awayî tiştekî fermî gotiye. Lê bawayekî fermî mesela dema Erdoğan û Trump bi telefonê axivîn berdevkê Trump Whitloff davayekî eşkere got ku tekliyê me gel Tirkiye gelek bi pêş ve çi diçe û pêşerojê de jî wê ji îro baştir be. Piştî wî ev hevdîtina Hakan Fidan û Marco Rubio çêbû lê feqat dûr de jî yek encamek destê me de heye.
Diketine de peşvaziye nehate kirin. Derketine de nehate oğur kirin. U her vaha mürze hakan fidan da keti bu. Yani diyare pişti kriza Zelenski liber kamerayan tiştek çeyne bu. U civina çapemeni hiç nekirin fakat da xwazi xub cinanin. Fakat beri çuyina hakan fidan jî u pişti jî hatta nuha yani bir rengeki nifermi meriv dikarı beje ku hevditina navbera kasede u arteşa devleta Türk de demeşin ji bo agirbesteki tegotin. Ev hevditin jî bi çavderiya dibin çavderiya Amerika û Fransayê de tegotin ku tên meşandin. Fakat lûr jî li hevkirinek ji bo agirbestek çêbûye dibêjin. Fakat hatta noha nehatiye ragihandin. Çima nehatiye ragihandin? Diyarê girêdayê hevdîtina her du wezîrên derveyî welat Amerika û Tirkiye. Çima dûr de dibêjin ser vê yekê li hev nekirine, ser hin tiştan li hev nekirine. Qesede gotiyê ku hemû hêzên devleta Tirk dibe ji Rojhilatê Sûriye derkevin, Rojhilatê Firatê derkevin û biçin hêla Rojavayê Firatê yek. û vegera Efrînê divê pêşî lê neyê girtin, hemû nişteciyên Efrînê karibin vegerin ser axa xwe, mala xwe, milkê xwe. Sisê piştî rawestandina şer jî û divê çi car pêşî li gel têkiliyê me û hikûmeta Şamê wan neyê girtin. Van tiştana tê gotin ama. Em bêjin bawayekî fermîn ne. Fakat devleta Tirk jî tiştekî wek İdlibê dixwaze. Qasî ku me bîstî. Qasî ku dibêje ku herkes biralciyê xwe be bir agirbest were ragihandin. Fakat em ji bo emnahiya xwe li girê spî û serê kaniyê baregehên xwe yên eskerî yên xurt em ê bihêlînin û her wiha di nava ew ciyên ku destlatariya Qesedeyê de ne, ew heremên ku destlatariya Qesedeyê de ne, hin noxteyên leşkerî em çekin. Wek İdlib Quleyên leşkerî çekiribûn ya, em dîsa çekin û hin deman jî em û Emerîkiyan bi hev re dewriyan bigerînin. Nava Rojavayê Kurdistanê, nava Bakur Rojhilatê Sûriye. Devriyan bigerînin. Tabi ev yeka ji alî Qesedeyê ve ji alî reveberiya xweser ve nehatiye qebûl kirin tê gotin Emerîkayî û ew jî vê tişta qebûl nekirine. Yani gotinu devriye dema eger tehdîdekî hebe bi rastî şerekî hebe vê tişta çêdibe ama van tiştana da alozî derketiye. Piştî alozî derketiye em bêjin bi hev nekirine û ji bo yekê jî heta niha ev agirbest nehatiye ragihandin. Fakat tiştê ya herî mühim ew e ku Tirkiye bi her awayê xwe tedaxulî Sûriye dike, bi her awayê xwe. Yani edît hemû dünya jî dizane ku ew qetlîamên ku li Laskiye derdora Tartus û Laskiyeyê çêbûn piranî ji alî hêzên Tirkiye ve hêzên ku girêdayî Tirkiye'nin bi alî wan ve hatiye çêkirin qetlîamên herî mezin. Ji alî din ve vê gav mesela gavkadin me behsa hikûmetê jî kir ji Türkmena kesek tuneye. Tiştekî balkêşe Türkmen ji ber ku di hikûmetê de cî negirtin weka roja îlankirina em bêjin hikûmetê ji bo xwe wek roja reş dan nasandin. Gotin ji bo me rojekî reş e. Ev ya nayê wê watayê ku kesên ku nêzî Tirkiye'nin nav hikûmeta nû tuneye hene lê rastarast Türkmenan kesek negirtine. Ji artêşa ku girêdayî Tirkiye'ye SMO dibêjin ji wana hinek nûner di nav hikûmetê de cî girtine. Fakat rastarast Türkmen jî li bendê bûn ku hin wezaretan bidin wî heta jî yekî zêdetir. Ew çima tevlî artêşa Sûriyê nabin temamî? SMO? Yani bir rengekî artêşa Sûriye bûne lê heta niha jî em bêjin herkes li ciyê xwe ye. Herkes ciyê xwe ye. Yani guherînekî ciyê xwe çê nekiriye. Guherînên biçûk biçûk çêbûne di wî warî de lez û bez nakin. Tu alî lez û bez nakin. Lê axir girêdayî bawayekî fermî girêdayî Wezareta Dîfa ya Sûriye'nin. Fakat Türkmen bu xwe wek civakekî sivîl xwe didin nasandin. Wekî Türkmenên Sûriye tabi ew dibin destlatariya Tirkiye'den yani hemû alî xwe ve girêdayî Tirkiye'nin
bu mesela da hükümet ediciyle girdi ama viya jibok ku jder vere renge ki bidin ve tişta pek anine ama viya tabi tişteki dili ama ahir her çid bi birabe Türk daxwazên xuyên ku Kurd li wir diya xwe nebînin. Nebin xwedî hêz, nebin xwedî desthilat. Çi ji destê wan tê dikin? Yani mesela niha li hevkirinek navbera hikûmeta Şamê, Rêveberiya Şamê û Kurda di çêbûyî yan jî qesede û Rêveberiya Xweser di çêbûye komisyonan ve beçekirin falan bevan rojên pêş ve pêşketin jî çêbin ama Tirkiye jî dibêjin ku gerek qesede nemîne. Yani ev ahirîn car li Amerîkayê ji alî Hakan Fidan û Marco Rubio jî di hevdîtina wan de hatiye rojevê. Yani müdaxaleyê artêşa Sûriye bi xwe jî dike. Çawa dixwaze entegre bid ve artêşa Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriye xwe feseh bike hemû kes ta kesî beşdarî artêşê bibin ji alî din eger pêwîstî bi asayişê hebe pêwîstî bi asayişa herêm hebe ew kesên ku di nav artêşê cî nagirin ew dikarin di asayişê de cî bigirin bibin polis û zabita. Ji wî wê de tir jî ew nakin. Ji bo ku vê tişta jî em kontrol bikin divê em li herêmê jî bi rehetî kontrola me hebe em bikaribin dewriya bikin em bikaribin kontrolek denetimek ser wan bikin. Ev tişta jî nayê qebûl kirin tabi. Ve encam çawa bi nizanim ama divî warî de zextekîn ser Tirkiye heye ji alî Amerîka û Fransayê ve bi taybet ji alî her du dewletan ve fakat pêşerojê de ve çawa bi diyar de tiştek din jî bêjim û biqedîrim van tiştek ku dibêjim hemû tiştên mej ortê bîstî yani tiştekî fermî divî berbarê de heta niha ne ji alî Rêveberiya Xweser ve ne ji alî dewleta Tirk ve ne ji alî Amerika û Fransayê ve weka ragihandin ji raya giştî re nehatiye gotin ew tişta jî em bizarin. Pêşbînîne, analîzin, encamê ku mirov dikare derbixe Mamoste Faîq Yazay tu jî li Konseya Ewropayê diçî tê bi rayedarê wan re hevdîtinê we çêdibin. Em zanin Wezîra Karê Derve ya Almanya vekirî daxife heta ku Kurd, Durzû, Xristiyan gemenetewên li Sûriyê di nava hikûmetê de ciyê xwe negirin. Di destûra bingehîn de heta ku mafê wan nekeve bin garantiyê em zû bi zû hetêşê rewa nabînin em hikûmetê nas nakin. Pir vekirî daxifin Fransa jî bi wî şekliye çiqas rast e gelo. Yani tu baştir zanî ji ber ku rûbirû hedîtinê te hene bi wan re. Tu helbestê welatên Ewropayê di derbarê Sûriyê, derbarê Kurdan de qet çawa dikarî ji me re îzah bikî? Çawa dibînî? Belê heftiya ev meha derbas bû li Parlamentoya Ewropayê bijara Sûriyê tebayê Sûriyê hat nîqaşkirin divê derê de rewşa rojava jî hat xolê. Erê yani ew jî bi xwe dibînin wekî ku bi rastî rejîma ku nihaka li Şamê hatiye avakirin dixwazin li gora serê xwe bêlîqî bê çawa hikûmet bi rêv bigirin dixwazin ku tebayê Sûriyê jî pêk bûyî hawî pêk werî yani pêk rê dibibin. Lê ew bi xwe jî dibînin wekî ku nemimkine yani Sûriye ne welatekî em bêjin wek Afganistanê ku xur işte Sünnî Müslümanin yani li Sûriye hem olê cuda hene hem grubên etnîk ê cuda cuda pirin ji ber wê jî tu nikare Sûriye bi mejîkî yani bi îdeolojiya Sünnî İslamê tenê bide meşandin. û îro wextê ku em ji pratika bêjin şara qasê ku hatiye ser kar heta niha dibînin kesê din derberhêrin niha hikûmeta ava kirin jî ev hikûmeta ku ava kirine wek şikil em bêjin yek ji Durziya xisneyê wek şikil yek ji Kurda xisneyê ama ew ne Durziya ne Kurda ne Alawiya ne kesê din temsîl nakin. Li ber wê jî wê ev jî nemeşe. Yani tabii nerîna Ewropiya em bêjin Amerîkya, İsraîl wana hem yani tiştê rast tê hene hem jî di pratikê di wextê ku em lê nerin hinkî nakokî jî hene. Yani yekemîn aku çû em bêjin colanî li Şamê
ziyaret kir yek jê wezîra karê derve a Almanya bû yek jê a Fransa bû yani ew jî meşruiyetekî dawana asas yani gerekî em dibêjin yek hetevşe hîn jî lîsta wanî terorê deyî colanî bixwe yani 10 milyon dolar ji bo ku kesê ku alîkar bi wîna bidin girtin dabûn xuya kirin ew rakirin ji ber wê jî yani nêzîkayekî çawa bêjin hem dualî heye dirûtî heye em jî dibêjin wekî ku gerekî hinkî hîn bêtir tund gerekî Amerîka bi İngiltere bi Yekîtiya Ewropa bi hinkî bêtir tund şerta deynin ber rejima ku niha li Şamê hatiye avakirin hinkî bêtir bêjin yani niha Sûriye hatiye hilweşandin aboriya wê sıfır ji xwe rejima berê ji ber wê ket yani gava ku alîkarî ji derve neçe nikare rokî ser niga bisekine ji ber wê jî ku bixwazin bi rastî rejimekî nû ji Sûriyeyê bidin avakirin û îstikrarekî çêbikin aşîtîkî çêbikin ji nû ve avakirinekî çêbikin wî şaxî şertê bêtir tund deynin ber wana tabii ne tenê Amerîka Ewropa Yekîtiya Ewropa û em bêjin İngiltere dewletên Ereba rastî bêtir Körfezê Suudi Arabistan'ı Arap Emirlikleri'ye em bêjin Katar'ı wana jayê aborî bi çünkü ew lazim ji bo avakirina Sûriyê ew jî zanibin wekî ku vî me jî wê neyê meşandin ez bawerim wekî ku yani Yekîtiya Ewropa qasî ku nîqaşa me guhdar kir yani ev sanksiyonên ku heta niha li ser Sûriye hene wisa bê şert û merj wê ranekin erê bi wan hevîtin çê dikin em bêjin wana dawet dikin ji bo hin civîna falan fakat bê şert û merj wê heta dawî piştgiriya wana nekin ji ber ku wê nikar bimeşe yani çiqas ew jî dixwazin wekî ku sîstemekî bê avakirin Sûriye bi rastî aşîtî çêbibe em bêjin avabûyên çêbibe û demokrasî pêş bikeve istikrar çêbibe ew jî dixwazin ji ber ku ev penaberên ku hatine ku hîn ihtimala ku bê hene wana dikaribin vegerînin û ku din jî bisekinînin taybet ew yek adin ku şer bi vê hawî ev sîstemekî antidemokratik ku li Sûriye bê avakirin ew yani ihtimala ku hîn demek dirêj dîsa şer gur bibe û bimeşe heye ew jî hem ewlekariya rojhilatdanavîn hem jî a yani rojava jî yani em bêjin Ewropayê jî dixe xeterê ji ber wê jî wê bixwazin wekî ku bi alîkarîkî wêna istikrar bikin ama wê bixwazin wekî ku bi rastî sîstemekî bêtir demokratîk ku dikaribe hemin kesên ku li Sûriyê hene hemin kemnetewin olin di nava xwe de bicî bike û wî hawî sîstemekî bê avakirin daxwazê wana ewin ji ser mijara ku birêz Fehîm Şık jî hinkî ser sekinî yani mesela Türkiye û em bêjin nakokê wê û Amerîkayê li ser Sûriye bi rastî yek jê herî girîng jî İsraîlê ji ber ku Amerîka yani îdara ku niha Amerîka heye bêtir menfaata İsraîlê li ber çava digire û dixwazin ku İsraîlê jî têxin ewlekariyê ama siyaseta ku Tirkiye dimeşandin İsraîlê bi xwe bêtir dixe xeterê û bêtir tune dike ji ber wê jî ew jî nakokîkî pir mezin e û bawer dikim ev nakokî jî a herî girîng li pêşiya têkiliyên Tirkiye û Amerîkayê û Ewropayê ji ber ku li Sûriye em dibînin yani ji alîkî ve ji bakur ve Tirkiye ji başûr ve İsraîl her kesî dixwazin ku hêza xwe bêtir li Sûriye bi qewet bikin em bêjin bêtir Sûriye dibin kontrola xwe bihêlin ew jî nakokîkî ji bo pêşerojeyê bawerim ew ku Amerîka bêtir Amerîka jî Ewropa jî dixwazin ku Tirkiye û İsraîl nêzîkî hev bikin ama li hevatinekî jî bi Kurdar bêkirin û wî hawî li Sûriye rejimekî nû bê avakirin ku her kesî nava xwe bicî bike û qanûnekî bingehîn ji nivê wî hawî bê avakirin û Sûriyekî demokratîk em bêjin
betir istikrar bir abakirin. Gelek spas kim brez fehimşik dakik memaya de derbare ve mesela İsrail'de eğer em gotine tedavi bikirin kerem ki. Tiştek hem de zedeb kın tüneyli fakat tiştek cibrak kem nebe yani Van Rojen daviye bava ki Balkeş İngiltere yani Britanya, Amerika ve gelek velatın Avrupa je hem velatiyên xuye li Sûriyê ne hişyarî da gotin demildest biraj Sûriye derkevin. Kesek hem velatiyê me bir alwan dira nemîne. Ev ya jî balkêşê yani dibe ku amedekariya şerekî nû hebe birêz faîkâza jî kadin bahs kir. Yani pêşeroja Sûriye net garantiye deyi û mümkün e ku alozî ji îro mestir bibin ew jî sedema yekemîn dewleta Tirkiye mer lazim e vî eşkere bêje sedema duyemîn jî hişmendiya heteşe bixuye ew jî li ber çawa ye. Gelek spas kımış bu tevlibuna ve dün nûçe bu ara parve bikim li Swêda gelek durzu hatin cemhev kabineye nû ya Şamê protesto kirin dibêjin temsîl nakeme. Nûçeya duyem jî çapemeniya Lublanê ragihand ku balafirên bê mirov yên İsraîlê ve sibê başûrê Lublanê dane ber bombeyan gelek malan zerar dîtiye di derbarê zirarên canî de agahî tune ye. Ev jî bi vî şeklê mamoste fehîm işek rojnameger nivîskab me rabû li stûdyoyê herebî mala te ava Faik Yazay nûnerê Partiya Demê li Konseya Avrupayê Rya Skype merabû mala ve ava ji bo tevlîbûna we. Spas. Temaşevan hêja bi hêviya rojên xweş azad tem baş.